Em ê li ser grafîkekê bêhtir Kurdên Êzdî li Rojavayê Kurdistanê ba bidin nasandin ka di vê vîdeo grafîkê de hûn ê zêdetir rewşa Êzdiyan li wî beşê Rojavayê Kurdistanê bizanibin. Li Rojavayê Kurdistanê derdora 85,000 Kurdên Êzdî hebûn. Ev hejmar sal bi sal bêguman hatiye guhertin, weke xwe her demê nemaye û gundên wan vala bûne, xelkê wan perîşan bûne. Ew du derbeyên mezin dibînin, yek ji wan ji ber ku Kurd in, ya duyem jî ji ber ku Êzdî ne, ola wan cuda ye. Niha tenê 10,000 Kurdên Êzdî li Rojavayê Kurdistanê mane. Binêrin, ji 85 hezarî tenê 10,000 mane. Li herêma Efrînê a Rojavayê Kurdistanê berî êrişa Tirkiye û çekdaran 35,000 Kurdên Êzdî hebûn, 22 gundên wan hebûn hene, lê ew niha gund vala bûne ji ber êrişên çekdaran xelkên wan gundan neçar bûne koçber bibin, birevin. Êzdî li Rojavayê Kurdistanê, li herêma Cizîrê û li herêma Efrînê hebûn, Êzdî li herêma Kobanê tune bûn û lê ji ber kiryarên çekdaran yên revandin, kuştin, fidye standin bi zorê, bi zorê misilman kirin, sûkayetîkirina bi Kurdên Êzdî 90% ji wan koçber bûn, koçberî derve bûn. Gelek ji wan hatine vê derê Başûrê Kurdistanê, gelek ji wan çûne Tirkiyê, beşê herî mezin jî koçberî Ewropa bi taybetî Almanya bûn, mal û milkê xwe bi cih hiştin, neçar bûn ji ber zilm û êrişa çekdaran birevin. Ne tenê ev 18 mezargehên wan yên olî jî bi temamî hatine têkbirin, hatine xerabkirin, hatine wêrankirin. Mirî jî ji kiryar û êrişên çekdaran li Efrînê bêpar neman, nefilitîn. 350 gorên Êzdiyan li herêma Efrînê hatine wêrankirin û bi erdê re kirin yek çekdarên Îslamî yên tundrew yên li Efrînê. Li herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê 52 gundên Êzdiyan hene. Li Serêkanî heta bi Tirbespiyê gundên Êzdiyan li wê deverê hene li herêma Cizîra Rojavayê Kurdistanê lê li Serêkanî 12 gundên wan hatine valakirin, xelkên wan gundan bi yekcarî derketin, malên xwe bi cih hiştin, koçber bûn, bûne penaber ji ber êrişa çekdarên ku dest danîne ser herêma Serê Kanê. Ji xwe hûn dizanin heman çekdarên ku li Efrînê zilmê li Êzdiyan dikin, li Serê Kanê jî zilm li Êzdiyan kirin. Ji ber wê yekê 12 gundên Êzdiyan li Serê Kanê hemû hatine valakirin. Em werin ser Kurdên Êzdî di dema hikûmeta Sûriyê de rewşa wan bêguman cuda bû ne weke niha, weke niha zilm li wan nedihate kirin, nedihatin valakirin gundên wan, gorên wan nedihatine rûxandin lê tiştekî din li wan dihate kirin. Hikûmeta Sûriyê bi tu awayekî îtîraf bi ola Kurdên Êzdî nekir, nake, yanî ola wan Ola Êzdiyan ji aliyê hikûmetê ve weke oleke fermî nehate naskirin ji ber ku ola fermî li Sûriyê Îslamî ye. Weke nimûne li dadgehên hikûmeta Sûriyê li gora şerîeta Îslamê Êzdî dihatine zewicandin, ji xwe şehadeta wan jî li dadgehên hikûmeta Sûriyê nedihate qebûlkirin. Li dibistana jî zarokên wan diçûne dersên Îslamî mecbûr bûn, yanî dersên taybet tune bûn bi ola Êzdiyan, hemû dersên ku dihate dayîn Îslamî bûn, zarokên Êzdiyan jî mecbûr bûn biçin li wan dibistanan Diyanê Îslamiyê jê re digotin bixwînin. Ji ber ola xwe ji gelek mafên xwe Êzdî li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê mehrûm man, bêpar man û di yasa û zagona Sûriyê de jî bi fermî weke pêkhateyeke olî Êzdî nehatine naskirin. Gelek ji wan min got ji ber wê yekê jî koçberî derva bûn, neçar bûn koçber bibin. Lê tu problem di navbera wan û Kurdên me yên misilman de tune bû hîç, yanî tu pê nedihesiyayî ev Êzdî ye yan jî ev misilman e, tu nakokiyên cidî di navbera Kurdên Êzdî û Kurdên misilman de li herêma Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê jî ya jî li herêma Efrînê tune bûn, problem tune bûn. Piştî krîza Sûriyê ji 2011 ve dest pê kir, êdî ji ber wan êrişên ku çûne ser wan mecbûr bûn, neçar bûn koçber bibin.